Delo lo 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 Ah wi lo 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 Ha wi lo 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 wi lo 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 Keder û mereq û mereza dilê minî Seîdê Milaw di dilê daya xwe de çiqa şîrîniyê berxe me xwast axayî gelo. Eyşe Fatê gulê mesê wesîla milê law Siveyê ra bi misal xwarî wezer pey bavê Ehmedê xwe reş boza xwedî nakim law tu bozî sayê. Min dî hespê bavê Ehmedê min sûka bajarê Diyarbekir digerandin ku meytê kavreşê zînkiriyê ti tufanî lola dêr hûnanî. Lo qasido ez ê bi te kentiyê bi xwedê kî herê niqaşî cezemê bi sekinî cedila wê Hecî Evdila ra bibêjî Hesên Emîno lola oca ra bi agirê kulê bikeve mala bira qisma min qewmê xaîn. Bê agirê kulê bikeve mala bira pisma mo qewmê xayîn. Belqetiyê mistik û hesoy xulam li kewanê kêrê derbekê dest berdane bedena bavê Ehmedê em rebenê yekê nona Hesoyê Îbrahîm neyarê kal û bava bû li sûka bajarê Diyarbekir li ser cenaze destê wî li pêsîrê ax û wax dikir gazî û ser heyf û ser korate axayî. Eman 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 Hawin eman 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 Keder û mereq û mereza dilê minî Seîdê Milaw di dilê diya xwe da çiqa şîrîniyê berxê me xwast axay gelo. Eyşê Fatê gulê besê wesîla milê law Simeye wezê rav peya kir sûka bajarê Diyarbekir kirê bikim ha bi dewrêşî Hew qasido xwedanê şera dor bi rêşî Temiya mil te be tu pişta xwe bi destûna selam lixê li qarşî cezeviyê bi sekinî silavekî bidî qewşa tewra li pêşî Bi vê herdu navê Hecî Evdila Hisên Emîno Lola oca raba agirê kulê bikeve mala bira pisma min qewmê xayîn Bê agirê kulê bikeve mala bira pisma min qewmê xayîn Belqitê mistiko Hesoyê xulam li kewanê kêrê derbekê dest berdane bedena bavê Ehmedê em rebenê yekê nona Hesoyê Îbrahîm neyarê kal û bava bû serê xwe rake û eşîra rama şîra bê serê bê semyana çi dibêjî. Eyşê Fatê gulê besê wesîla milê law Siweyê ra li kewanê kêrê bişewite ji dilê min a te ra biceye. Min dî li ser serê bavê Ehmedê min şere cenge oxir me ye. Heyfa min nayê bi te heyfê heyfa min tê li wê heyfê. Sivê xelq wê li civatê mezin da rûnê bibê dilê porkura wesîle belqitê mistiko de ev da hêlê. Ez ji we ra son bixwim bi nanê mala me yê bi Qur'an û kitêbê mala me lê ye. Xeber haya min gulî birê ji gotin û qisedanê ye wer tune ye. Heyfa min nayê li te heyfê heyfa min tê bi wê heyfê. Sivê xelq wê li civatê mezin da rûnê bibê û ser û sebebê şerê lawika porkura wesîleyê. Eman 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 Hawin eman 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 Keder û mereq û merezan dilê minî Seîdê mila Di dilê dayika xwe de çiqas şîrînê berxê me xwast di axayî gelo. Ti li ber dilê xelqê ne tiştekî li ber dilê dayika xwe re benê destmala destê qîzan û bûka û axayê eşîrayê di ramanê gidî. Wey saetê xweş, deng û dilê te sax be, gelek spas. Bi rastî ewlad di ber dilê dayika xwe de gelek şêrîn e. Erê rast. Eva tiştekî rastî ye û dengbêja jî anî ziman ji bo ku van dengbêjê van kilaman anî ziman em ji bo wan spasiya xwe dikin. Em bi xêratina te dikin destpêkê de û Bi xêra te re guhdarê ezîz dikin. Silav ji bo we hemiya em carek din bi bernameyekî taybet li pêşberê we ne. Kekê Rêber bi xêr hatî ka Rêber Serhed kî ye? Gelek spas, nav xêrê de be ez jî spasiya te dikim, xêrhatina guhdarvana dikim. Spasiya we dikim ji bo ew ê derfetê da min. Ez Rêber ez ji Serhedê me, ji Mûşê Bajarê Mûşê min, gundekî Mûşê hatime dinyayê, cîhanê wisa. Û heyan heyan 20 salî wiha li Mûşê bûm. Piştî wî niha edî derketime Ewropa li de nêzî 10 sal ez li Ewropa dijîm. Hewl didim stranên deng hezkiriyekî dengbêjî me bi rastî dengbêja wî dengbêjî hez dikim. Gelek guhdarî dikim. Zaroktê de jî min gelek guhdarî dikir. Niha jî carna wisa hewl didim stranê dengbêjan bibêjim. Hêvî dikim bi yani em bikaribin bibêjin. Hêvî dikim em bikaribin bikaribin layiqê wê çandê bin. Baş gelek spas. Ez bawer dikim tu li Almanya dijî. Belê. Tu çi karî dike ana? Yanî niha ez zêde li ser karê hunerê her dawî salekî nîv du sal em tenê karê hunerê dikim. Tu çi daweta jî? Belê. Ji ber Belê gelek baş. Rast e ji ber dawîn da hinekî te dît dema ez li welat bûm jî min diçûm dawetan yani me karê daweta dikir. Piştî wî li Ewropayê hinekî min nekir, hinekî stranên dengbêjî, beşa dengbêjî zêde min hinekî xwe da ser, hez dikim ji ber. Piştre wekî gel jî xwastin em herin dawetê wan jî, şahiyê wan jî her wisa pêva pêva xwestek çêbûn daxwaz çêdibin. Ji ber wî em diçin, dema em neçin jî nabe. Ew jî ji ber dawet jî Ew jî çanda me ye, ew jî gelê me ne, miletê me ne. Spas. Bi rastî min çend çend cara li li ewê te gudar kir di dawetê de gelek yanî tu gelek xweş rêve dibin daweta. Vira bangawaziya me jî ji ewê ye ji gel e gelê Kurd bi rastî daweta de şahiya de hûn dikarin ba Rêber Serhed xwe bigînî wî. Rêber Serhed jî bi rastî bi dengê xwe, bi seknandina xwe, bi axaftina xwe jî gelek însanekî baş e. Înşallah pêşverojê de ew ê gelê me daha zêde xwe bigîne te her hefte tu daha te cihê xwe bigire. Yani em wek min got em hêvî dikin em em xizme em em bikarin xizmeta çanda xwe bikin ha dawet dibe ha wekî din dibe ha li ku derê dibe ew dizane bila em bikaribin xizmeta wî bikin. Gelek spas ji bo te jî ji bo bangawaziya te jî. Sağ gelek spas. Ê yanê bi rastî ê ku van bername çêdikin gere alîkariya dengbêja bikin gere alîkarî bide hunermenda Ê ku dengbêjê ku xwezan li cem netewa xwe, li cem gelê xwe cihê xwe girtibe, ê pêwîst e ku însanên weka me jî ewan bernama çêdikin alîkariyê bide wan. Rast, rast em bi hev hene yanî rastî jî wisa ye. Her, her, her kesek, her beşek girêdayî hev ne. Belê. Serçava. Gelek godarê ezîz ji kerema xwe re bernameyê pevre em pavre bikin gelek em kêfxweş dibin bibin abone pavre bikin zirarekî ve tê de çênabin hûn jî alîkarî bidin me em alîkarî bidin hunermenda û dengbêja bînin vê dera hûn jî godar bikin û hûn jî alîkariyê bidin me ji kerema xwe re bibe abone û pavre bikin bira gel werin li me godar bikin gelek baş dibe. Belê kekê rêber sahne a tê ye. Tu dê heta ku derê çû. Kerem. Stran stranekî dengbêjî ez sava bêjim eger dengbêj li me godarî dikin mamostên me ez rêz û silavê xwe ji bo wan dibêjim. Mamoste Sebrî li me godar e dengbêj Sebrî Agirî. Ew ew baş te godar dike wê. Ser çavê ser serê be mamoste bila biborînin zimanê wek ez her tim tînim ziman rastî ez dema stranê dengbêja dibêjim û taybet jî dema ku dengbêj min gudarî dikin bê destê min de nene kelecan bila mamosteyê me min biborîne ger kêmasî çêdibin. Kerem. Ez tu daxwazek te heye straniyan ez wisa yek Na bi herikandina kilamê xwe bernama xwe tu dikare Hesen olo lo şewitiya golê bişewitey Ji dilê min û te ra şêrînê Axay Lolo fena nîşekê Milî xort û bendê mala Mehmûd Begê li derê dîwanê Axay Lo mişê ewrekê Bekirê axê bi sêdenga gazî dikir digo Heseno lo lo min sot xwariye wezê terka şewitiya golê nadim Heyanê fermana min re nebe ji Şam û Helebê ji Enqerê Axay Lo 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 ji Diyarbekir Ax delîlê wê em yadê Ez fîlm ya bo ez fîrarê Heseno lo lo şewitiya golê bişewite Axay Lo xweş seyranê Medî xort û bendê mala Mehmûd Begê li derê dîwanê Axay Lo lev cêvyanê Bekirê axê bi sêdenga gazî dikir digo Heseno lo lo min sond xwariye wezê terka şewitiya golê nadim heyanê mêra me kujim cendeka me kêm Axay lo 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 qesab xanê. Ax delîlê wê em yadê Esê fîlm ya bû ez fîrarê Ayde yar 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 Lêlê dîlberê rabe vê sibengê wezê diçûm bajarê Diyarbekirê li mehela ya ya Benûsenê. Mala ma xula ma bejn û bala zirav lê vê doz vegulê xeber kenê. Bira tu bûka mala bavê min bay şevê nîvê şeva destê min ser destê te bike tayê mala bavê ye te neşewitî. Bira wê çaxê bihata ba li ser min qasidê qol felekê ji min bistenda can û rihê şîrî bira li ser can û cesedê min da bihata xweydana li bin çenê Ax eywax eywax heywax û heywax dil bi xemê Ayde yar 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 Lêlê dîlberê rabe vê sibengê wezê sed maşela bibêjim. Ji bejn û bala zirav ji çavê reş û belek ji lêvê dozde gulê ji zêrê zermemikê te ra hey lê lê hey lê lê hey lê lê. Dîlberê min xula memikê te yekê wî hure yekê wî ture Fena pelê gulê û gîhayê welatê Serhedê bila êşînê bûya li serê çiyayê Bîngola şewitiye tekê xamir pê têlê nata bayê gureyê Ax eywax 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 û eywax dil bi xemê. Saet xweş. Saet xweş be. Gelek spas ya. Kek Rêber ez bar dikim û bi malbatî bavê te jî kilama dibêje an jî dengbêj an jî kilama dibêje birayê te jî ez bar dikim. Rast e. Malbatî hûn. Malbatî kalkê min jî deng kalê min kalkê min dengbêj bûye. Min nerî. Lê yanî em bibêjin bavê min jî digot, kalkê min ê bavê bavê min jî digot. Malbat te de birayê min jî dibê. Tu zanî. Me bavê te jî godar kir, birayê te jî min godar kir. Lê ez bar dikim ê herê xweş dengê te me eciband gelek. Birayê te jî Yani ez ez bim yê herî nexweşiyê min e nizanim. Li dengê dengê Qadîr birêm Qadîr bilen li gor min rastî ji dil dibim li gor min yê yê ji min dengê min xweştir e bi nizanim. Ê Qadîr dengê wî dengê dengbêjî da ew e. Qirika wî qirika dengbêjî min çend cara guhdar kir. Rast e. Belê saeta we xweş. Saeta te ji xweş. Gelê godarê ezîz û xêr hatine ser sera ser çava hatine. Bi rastî peyamê we jî hene. Silavê wan jî ji te re hene. Serçavên. Lê em yek bi yek navê wan bibêjin bername jî têr nake, wext wext jî têr nakin. Bi tevayî. Tevayî xêr. Silavê germa germ em ji wan re bişînin. Em jî silavê xwe xwe dişînin. Kî guhdarî dike, li ku derê li me guhdarî dikin rêz û silavê me taybet ji bona wan hene. Ew ê goda ana jî godarî neke ew avan bernamena bi rastî rêber vana bernamê mayîndar in. Rast e. Ji ber wî bi sala ê were godarkirin. Youtube baş e ne weka TikTokê û em bêjin Facebook jî baş bû lê Facebook çend sal çûn ve jî bername radikin. Lê Youtube her her daîm van bernamena dimîne cihê xwe digire û însanê ku pêşvero cê de bibêje ez wî rêber godar bikim tiliya xwe lê xwe binivîsîn rêber Serhadê ew di vê derê de van bernamena godar bikin ji bo wî wan jî gelek baş e. Rast e. Belê. Yani rastî hûn jî karekî pîroz dikin keda we sax be. Karekî pîroz e ji bo pêşerojê jî û her wisa niha jî xebatê we hene. Gelek spas. Hûn sax bin. Destê we sax be. Ê kar kar ji bo kesayetî gere nebe, ji bo berjewendiyê jî gere nebe. Em ji bo ku van bernama bikin bi rastî ez bi şexsê xwe jî û Kanala Kekê Bedran e. Em ji bo berjewendî wan kara nakin, ji bo ku em tiştekî bikin yanî. Silavê min ji bo te heval Bedran Dere jî heye, spasiya wî jî dikim taybet. Spas ji bo wî jî, belê. De kerem kir. Ema bibêj û bibêj. Heta evet, belê. Baş. Sanekî apê Şakiro em ji apê Şakiro bikê ez bibêjim. Kerem. Nivîskar Aynur Aras bi xêr hat ser çawarat. Esmerayê ay min sekiniye li banê qesrê way geloy tûncik şekir loy loy dest hejandî medî li bakê Gelê gundî cînano gelî gazin û lomay ji min nekin derdê dilê min temamî birînê min ji xwe re kewa xwedî bûn. Esmerê te çima birînê min herişan derdê dilê min temamî rakiriye mahay. Were yeman de yeman hay lo yeman yeman hay lo yeman yeman de yeman ne zav zalim gidiyor. Esmerayê oy min berjê diçû ji derdê yê dilê rezîla wê sivengê tûncik şekê yer berê xwe dabû mehelayê ay no tewre jêrî. Hela bala xwe bidê yê xort û bendê mehelay me temamî derketin xwe da ne ber penceran vê sibengê ji xwe ra li bejna zirav dike sêrî wax. Gelê yê gundî cînano girêda la kewa kubara nazik û nazenîn fenanî vê sibengê qîz û bûkê eşîrê nawile vê sibengê reşkonê xwe dikute li xîmê li binya berya tewrê jêrî. Mal xirab oy tu balay xwe bide di kavil û dêrisê gunda da destê kewa gozer girti dane kotî miskînê nemerdî mêra. Hela bala xwe bide yê şansê min keçikê min kobarê min şêrînê gelê gundê cînano vê sivengê ji xwe re rabin bidin xêrê. Wele yeman de yeman hay lo yeman yeman hay lo yeman yeman de yeman ne zalim gidiyor. Esmerayê min berjê diçû ji derdê yê dilê rezîla wê sibengê gazî dike yê ji kulay dilê xwe ra digotî fîxan û zarî. Kewê gozelê tu balay xwe bidê vê sibengê reşê şekî baranê ji xwe ra vê sibengê pê ra hûrik hûrik way dibarî. Kewê narînê te dilê min kirî hêlînek ji hêlîna teyrê yê ji teyrê narî. Hela bala xwe bidê vê sibengê keko çirkin bê lo mebe tu bala xwe bidê bê xwedayî bû li ser bextê me da ji xwe re agir dibarî. Ez ê yê li kêleka kewa gozelan go geçîna nazik û nazenê rûnê ji derd û kulê dilê rezî re bibêjim bila kewa min ê kubara nazik û nazenê rûnê ji derdê dilê rezî re bike fîxan û zarî. Were yeman de yeman hay lo yeman yeman hay lo yeman yeman de yeman ne zavdalım gidiyor. Hateye ve deri ve dala evne mali nermi nerman. Hatê bi derî bi dadaye bi şev gerî şevê nermane. Nermane nermane bi nermalê nermo nermane. Nermane nermane bi şev gerî şevê nermane. Havine derya germem nermali nermi nermali Havine derya germem şev geri şevi nermali Demaşina genmane bnermali nermi nermali Nermale nermale bnermali nermi nermali Nermale nermale şev geri şevi nermale Saet xweş. Mamoste dengbêj belê belê. Mamoste dengbêj zaro Mamoste dengbêj zaro li me godar e silavê germ ji bo wî jî. Serçava hatî mamoste dengbêj zaro ez destê te wan çî dikim. Xêr hatî. Serçava. Rêber ji bo esasî ka te Çi ji xwe re esas girt te ku ez bibim kilamê dengbêjiyê bibêjim an jî ê hunerê bibêjim? Yanê tiştekî ku tu aha di binê bandora wî de ma ev çi çi bû? Çi ez? Yanê destpêkê bandor ji malbatê ji xwe ez binê bandora malbat bixwaze nexwaze ew çêdibe bandor. Yanî Piştî wî bandora hunerê bi rastî ji ya dengbêjî min çêbû. Ger dengbêjî neba min dibe ku min hunerê nekira yanî min strana negota. Stranê me dikarim bibêjim temamê dengbêjê me jî dengbêj Apê Şakiro, Apê Huseyno, Apê Zaro niha guhdarî dike. Yanî ew jî ji bo me rûmet e bi rastî ku niha guhdariya me dike û li me guhdariyê dike. Bi rastî hîne ku em dikarin dengê xwe bigihînin ew jî dikare dengê xwe bigihîne me dibe ku em qedrê wan bigirin, qedrê wî bigirin. Û her wisa yanî em bibêjin bigihîje heyan şeroyê biro temamî binê bandora temamî dengbêja de ma. Ez godarvanekî temamî dengbêja me. Lê stranê ku bikaribim bibêjim wan strana dikarim bikaribim bibêjim wan strana dibêjim. Lê esasî ji bo min rastî jî Heger ez bikaribim xizmeta destpêkê xizmeta ziman û vê çandê bikim esas ya esas ji bo min e ev e. Wekî din tişt çêdibin kar xebat çêdibin. Yanî ya esas ji bo min em bikaribin biparêzin. Em bikaribin lê xwedî derkevin. Bikaribin xizmeta çanda xwe bikin, zimanê xwe bikin. Ji ber bingeha dengbêjî ziman jî dengbêjî tê û got dengbêjî jî tedî ziman parastiye. Ji ber wê jî hewl didim hinekî zêde dengbêjî dengbêja nas kim, dengbêjî nas kim, kilamê dengbêja nas kim. Esas parastina herê mezin dengbêj dike. Dengbêja ji bi rastî heta niha bûyî. Yanê bi zimanekî kurdewarî, bi zimanekî akademî. Yanê tiştî gava ku meriv godar dike Ez gava ku godar dikim peyvê wisa tê de heye, ez ser wî lêkolîn dikim gelo ev çi ye? Yanê di wî wextê de pirtûk jî ew xwe tunebû, televîzyon jî tunebû, tiştekî tunebû. Lê ew peyva gotinê wan meriv gava ku dibîze em divê esas kurde kurdîtiya me di ber wan tiştekî nine. Lê bi rastî yê ku dibêje ez zimanê xwe bi zimanê dayikê xeber bidim tu îna bikî gerel dengbêjiyê baş godar bik. Gava ku godar kir her tişt derdikeve ortê. Min gelek gelek tişt ji dengbêjiyê girt bi rastî. Mînakê gelek mezin. Dengbêjî erê em tim cara tê tê bihîstin dibê dengbêjî çanda me parastî ziman parastî. Dema mirov têkeve nava wê hinekî li ewa wî bi rastî jî yanî dengbêja parastî yan dengbêjî parastî yan dengbêjî haniye roja heyan roja ku gihîştiye nivîsê ku hatine nivîsandin dengbêja bi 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 mêjiyê xwe bi bi ya bi sewta xwe ne parastine. Ê ji ber wî niha şûnda dibe ku em wan nas bikin, deng kilamê wan nas bikin. Yani hinekî kilamê wan de hinekî gotin hene dibe ku em wana hîna mana wî nizanibin, em dibe ku mana wî lêkolînê serê bikin. Gelo ne yani pirî gelek gotin tê de hene mirova mirov dikare bi roja li serê lêkolînê bike û biaxife yanî rastî jî. Û gelek gotin wiha stran ger di wan stranê dengbêje de hene aniha jî di roja me de nayê axaftin yanî nav guherîne navê em bibêjin navê tiştekî wê çaxê tiştekî dinê hatiye gotin ama niha nav jî guherîye guhertin jî ketiye. Yani Şakir di kilamekî xwe de dê qanûn û zagon ê ya me ez fikirîm berê bû ê qanûn esas bi erebî ye Lê gava ku tu difikiri ha demek zagon jî bi kurdî ye. Yanî zagon yanî pir însan e. Însanê weka min nizanîbû. Yanî xêra van kilama gava ku meriv godar dike baş godar dike. Berfiretî gere li ser wan gotina naveroka wî kilamê dengbêjiyê gere meriv godar bike, berfiretî li ser lêkolîn bike. Bi rastî tiştekî pir xweş derdikeve ortê. Ji ber wî gere meriv eger zimanê xwe Fêrbûn, fêrbûn gere meriv nebêje. Tedî dengbêj, deng, dengbêj, dengbêjan wek em, em wek pirtûkekî bibînin. Yanî dengbêjên ku rastî jî ku li gel bûnin mal, yani em dikarin wek pirtûkê, pirtûkekî bibînin. Kesên ku xwe wekî Şopînerê wan, eger em bibêjin ne şagirtî, wekî şopînerê wan bibînin mirov bikaribe baş wî wê pirtûkê baş bikaribe bixwîne, baş jê fêr bibe ku bikaribe ji wê pirtûkê tiştekî bide nifşên xwe yê dû jî yanî an jî wê çawa biparêzê yanî tu zane ji ber ji bo wî gelek xebat pêwîst in ji bona mirov dibê ku wan nas bike dengbêje û stranê wan nas bikin. Gelek car tedî hinekî jî carna kilamên dengbêjan de Tu behsa çiyakî dike, welatekî dike yan jî gund gundekî dike, tu li ser wê gundê dikeve ser ew. Yanî bi rastî ji ber wî gerekî ya esas mirov bikaribe wan nas bike, bi rast baş wan nas bike û bikaribe tiştekî bihêle nifşên pey xwe re, nifşên dû re jî ku tên bikaribe serê xwe serê bişîne. Êdî balkêş e Rahîme Ertene Xêra di ser çawa re hatî gotî ben yanlış telefuz edebilirim Kürtçe kusura bakmayın. Dilê min ji bona pismamê min yane yane kale kale bîstina min bîstiye pismamê min nexweş e nexweşekî jê dibê hale. Ez ê ravêm destê gêj Xelîlê laya pê xwe bigrim telil kîmyanî male. Ji êvarê heya nê sivê ji ra bibim naz belîfe belgî be berpale bira serê xwe bide ser cotê zendê min ê zervadayî. Sûretê xwe bide ser cay tê memikê min ê nîşanî bixale. Dema bi sira sibê ra berê xwe bide welatê xerîb û xerîbistanê. Ez ê reşguliyê xwe jê bikim ji ez pê pismamê xwe ra bikim do xesare xizê ma pozê xwe bikime bizmale. Kembera pişta xwe dîsa vê sivengê mal xirab û ji ez pê pismamê xwe ra bikim nale. Ez ê kembera pişta xwe ji ez pê pismamê xwe ra bikim nale. Dema berê xwe bide welatê xerîb û xerîbistanê di nava heval û giran. Ax de bira kesekê nebêje û gêj Xelîl kurmanc e kurmancekî bê pergal e nemayî. Ax nemayî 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 ez ê ji bo nagêj Xelîlê laya pê xwe nemî. Baş ez bira diyarî be ji bo dengê te girtî ez bawerim. Belê Genç Xelîl divê kurmanc e. Kurmanckî bê pergal e. Belê. Wisa bira diyarî be ji bo godarvana her wisa ji bo te. Sabi gelek spas. Klama werî lê lê klama Ehmedê Bêrtî bû. Wisa ez du wisa hinekî jî du bend du bend min got ez bibêjim. E ya Ehmedê mamosta Ehmedê Bêrtî bû dengbêj Ehmedê Bêrtî rehmet. Erê. Bi rastî me îşev esas bername me di saet heştê Ewropa de bû. Hinkî tengasi çêbû me mecbûr di hefte de vekir. Sürprizekî me jî hebû Îlyas Can bata bi rastî ew jî ji bo teknîkê ana ciwayê lê diale dibê ez îla ku werim lê kamera wî venabe. Kekê Îlyas tu dikare têkeve eyarê wî kamera xwe vebikî na wer. Belê kekê Rêber tu çawa derbas dibe tu dengê te baş e sewda te jî baş e. Bi dilê we be ji bo min. Nizanim deng çawa tê ba we. Deng baş e, gelek baş. Deng eger baş. Belê. Tu îca kê klamek ê kê ji me re dibe? Ê Şakir e, ê Reso ye, ê kê ye? Ez yani ez stranekî Evdalê Zeynikê bibêjim. Min yanî min klama Evdalê Zeynikê. Yanî ev meqam rastî yanî ez bibêjim filan dengbêj girtî na ew yanî bi zaroktî de meqam şê min de ma kalkê min digot kalê min digot vê stranê. Lê klama Evdalê Zeynikê. Belê. Kerem. Were lo yemay Lo yema lo yema lo yemay Evdal digo Şêx Silê dîdeme ji kuna dilê min û te ra xweş dîdeme. Çemê dîdemê di mervera dikişe berxê leme leme. Xwedê dizane min ê li Tirkiyeyê sêhe wîlayet di pişt xwe hiştine. Ez ê ji bona xatirê Şêx Silê ji welatê Serhedê. hatime welatê eceme ye malo ye mayîn Ah xezal zalim gidî Were lo ye mayê lo ye ma lo ye ma lo ye mayê Şêx Silê digo Evdal ez e me Şêx Silê me yê. Ez dengbêjê Tarxanê Qeleniyê me yê. Kela deştê mijar û behrê me yê. Xwedê dizane li dinyayê ez kelemê dengbêjê li ber pozê dengbêjê xelqê me yê. Gelê cemaetê ji bo na Xwedê şehad bin ez îro qesasê li ser serê Evdalê Zeynê me yê malo yê mayîn ax ez Evdalim gidî. Were lo ye may lo ye mo lo ye mo lo ye may Evdal digo Şêx Silê dîdeme ji kula dilê min û te ra xweş dîdeme. Dinya me ra tê dengê qîre qîrê qalûskê ecemane. Tu nizanî singê bavê te ma ji dengbêje re pirtûkê zarê wî qeleme yî. Gelê cemaetê hûn ji bo na Xwedê şehade bin. Şêx Silê bibe evdal dostay minî wet şagirtiyê te me ye malo ye mayîn. Ax ez evdalim gidî. Herelili, herelili, herelili meymu, herelili, herelili qazax meymu. Herelili, herelili, herelili meymu, herelili, herelili qazax meymu. Qazı werde koli, qazı werde ka, qazı werde koli, gola waçimu. Qazı werde koli, qazı werde koli, qazı werde koli, gola waçimu. Mala. Barkir şêniya barkir êla barkir gawên dabû mala barkir êla barkir şêniya barkir gawên dabû. Gundî cînar derî cînar derî cînar gageriyabû. Gundî cînar malî gundî derî cînar gageriyabû. Heya dîtin heya hanîn heya dîtin keçikê şabû. Heya dîtin heya hanîn heya dîtin memka şabû. Here lêlê here lêlê here lêlê meymo here lêlê here lêlê qazax meymo here lêlê here lêlê here lêlê meymo were lêlê here lêlê qazax meymo. Yar bê zar bê zar bê zarê yar bê zar bê zar bê zarê Yar bê zar bê zar bê zarê çavê reşkinê bi çava xwarê. Bêzar kevo kavê şîne yar bêzar bêzar bêzarê Delal kevo kekê şîne çavê reşkilê çavan xwarê. Xwe di kuyelekê radertîne yar bê zar bê zar bê zarê. Xwe di kuyelekê radertîne bi çavê reşkinê çavan xwarê. Rojê sê caran dixwîne yar bê zar bê zar bê zarê. Rojê sê caran dixwîne çavê reşkinê çavan xwarê. Saet xweş. Gelek saeta te jî xweş. Dilê te sax be. Godarî xweş. Godarê ezîz û xêr hatine bi tevayî selsela ser çavar hatine. Bi rastî ê ku abone nebin di vê dere de gava ku peyam hûn binivisînin em nabînin. Ji ber wî ji kerema xwe re bibin abone hûn gava ku peyama jî binivisînin em jî vê dere dibînin. Gelek ê ku abone yê em wan nivîsê wan dibînin peyamê wan jî dibînin. Heta ji destê me tê em tînin ser ekranê. Yanê gava ku me ew nivîsê we anî ser ekranê tê wî watê ku em bi xêratina we yek bi yek dikin. Lê ê ku abone nebin bi rastî em nivîsê wan jî nabînin. Gere bibe abone em jî vê de re bibînin. Ji kerema xwe re biecibînin û bibin abone. Silav carek din ji bo we hemiya. Kekê Rêber te dengê xwe girt. İlyas gelek gelek lê aliya lê xebat çêkir lê nikarî bata inşallah carek din. Hevalê İlyas. Na nikarî bû belê. Wî jî gelek dixwest bata lê nikarî bû. Ewa teknîkê ez bawer dikim pirsgirêk hebû. Ji ber wî nikarî bata. Carekî din. İnşallah carek din. Yani me dixwest em em wî jî bibînin dengê wî jî bibihîzin. Belê. Yani bi hev re bi hev re we gelek cara gotî we xweş gotibû. O bata Ez daha gelek cara bi hev re dibêjim me gotî jî rast e. İlyas dengî xweş. Gelek dengekî xweş hevalê İlyas. Belê. Kilama Evdal hinekayên wan nivîsî dibêje dikare têkoyeka klîp berhema xwe de divê pawre bike rêber Min gotî. çêtir e. Pêşniyarê wan e. Min ew stran min çêk beriya çar sal berê me min gotibû heye niha li ser YouTubeê heger bixwazin dikarin guhdarî bikin. Belê. Evdal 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 û Şêx Silê dema Evdalê Zeynikê diçe Îranê. Ew pirs ew kî gelin gelek ew bî yanî bi rastî wê derê de gelek tiştê ew çêbûne wexta diçin cem Şêx Silê. Hinek divê ewil naz nekirî nizam çawa kirî wexta kilam gotî îna gotî ez. Yani gelek nizanim xwedê gelek serê tiştên gotinê ez jî çi bêjim nizanim. Yani divê şahê Îranê bi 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 ewa pir pere û mal û milk û teklîf kirî gotî wê dera bimîne. Wisa dibêjin hinekî wan divê qebûl nekî. Yani nizanim. Ez bi rastî nizanim. Hinekî hinek tiştek dibêjin, hinekî tiştekî bawakî dinê tê gotin. Mirev hinek tê de 100% ez jî ne zelal im di vê mijarê de. Tu zelal î Evdal jî mere Evdal jî merivekî feqîr bî yanî gerek qebûl bike. Di alî aborî de feqîr bî. Erê yanî hinek jî dibêjin dema ku çûyê em bêjin axayê wî bi xwe em bibêjin gelekî mal zêr pê re şandî Erê dayê. Dayê gotî bi xwe re bibe heger ku tu li wê derê malê dinyayê teklîfê te bikin tu qebûl nekî bêjî axayê min tu ji xwe yanî dikare bi min ev bike ne. Axayê wî axayê wî aqilî bî aqilî bî wî zanîbû ev tiştekî wisa Gelo rast e ne rast e yanî ev ev Yani dibêje erê dibê rast e. Yani çima wekî çima feqîriyê dan bir yani wekî bavas. Yani pere şêrîn e, mal şêrîn e. Wî tedbîra xwe girtiye. Yani gotî îla kes vî tiştê anê bikim bira neç. Yani tiştê wisa çêbî. Rast e ne rast e em nizanin gotin e dibêjin. Belê em qasî ma bigire deh 15 deqê din em ew bikin û bernama xwe bi dawî bînin. Baş e tu çawa Çend kilamê a ser hev bivêje û em ê bi dawî bînin. Erdal dibe qulingo vare Sermeda me qîrîne Dibe per û baskê qulingê mişke sîne Çavê Evdalê Zeynê Koreyî rê nabo bîne Kesekê xwedanê xêrxwazî xwedanê xêra tune bi destê Evdal bigire bavê li ser ocaxa Şêx Baba dînê ye. Belke duakê bixwaziş Xaliqê alemê Rebê jorîn Xwedê çavê Evdalê Zeynê sax ke per û baskê qulengê mibcê yerbînê li min way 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 Temola felek xayine bavê te ra çi bikim nayê ray. barê Dilê bavê te û wa bê gaze Bavê te kor boy li pey koç û gerya digere gaz bê gaze Kesekê xwedanê xêratine bi destê Evdal bigire bavê ser ziyareta Hecî Elî Şêx Şeref şehîdê mixa komê berderê Şêx bê bê hazê Belke duakê bixwaziş Xaliqê alemê Rebê jorî Xwedê çavê Evdalê Zeynê saxke per û baskê qulingê min bicê yer bîne li min way li min way li min way li min way Temola felek xayne bavê te ra çi bike nayê rayê. Temala birekî qîz û bûkê Cemal Dînan Cêrê wan mila bû meşa bû kaniyê Bûkekê esê nazê nezan di nav de hevot keniya digo Eva kalê korê peritî yekî ye Keçikekê esê zane di nav de hebû Go qîzê tu kor bibî tu naz nakî va Evdalê Zeynê Bavê Temo Siyarê go Gerçînê dengbêjê Surmelî Memed Paşa Qîzê kor bû ketiye feqîriyê Ax li min way li min way Temola felek xayîne bavê te ra çi bikim nayê rayê Li min way li min way li min way Temola mirin çêtir e ji her sê rojê yên vê dinyayê. Mamoste mamoste dengbêj zaro ger gudarî dike min ev stran jî ji wî girtiye ez bendek di bendê jî. Kî kî? Mamoste Zaro. He belê. Şêxa Delal ez ne şêxim. Axilê lê ne dewrê şêm here lê lê her lê lê oy. Derdê dilê rezîl ez ê berê xwe bidim Diyarbekira şewitî kêrek ji kêrê qesaban bigirim serê dilê Axilê lê xwe biqelê şêmerî lê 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 qîzê wezê ew qas geriyam li derew dewrana vê dinyayê min yekî nedî derdê wî qasa derdê min hebe. Ez ê ji xwe re qasekê li kêlekê rûnêm kula dilê rezîl jê re bêtir bibêjim. Eman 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 Şêx Delalî. Eman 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 Şêxa min kubarî. Lêlê şexê dînê çi Qur'ana Ax lêlê di mala wê do here lêlê here lêlê Heyran min go behra ilmê Axilê lê singê te do her lê lê her lê lê Kesek nizane ji bona çavê reş û belek bejna zirav Wele min ê dinya gêrt û ax bê ax reş derda. Eman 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 Şêxa min delalî Eman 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 Bê Şêx Kubarî lê Şer bi xwîn û gerîn hatin ji Asya navîn. Bi şer bi xwîn û gerîn Hatin ji Asya navîn Zandin ji me ax û av Welatê me yê şirîn Welatê me yê şirîn Sandin ji me ax û av Welatê me yê şirîn Welatê me yê şirîn. Dil be jan û axîne Nalînim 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 lo Dûrê aştî û azadî Nabînim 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 lo Bindestim bê welatêm Bêjînim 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 lo Gele ji min ji vî derdê Dikşînim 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 lo. Li gel vê zoriya mezin. Her dem em aştî xwazin Li gel vê zilma mezin Her dem em aştî xwazin Gel mafên me wek hev bin Namîne şer û gazin. Namîne şer û gazin Gel mafên me wek hev bin Namîne şer û gazin Namîne şer û gazin. Dilbejan û axînim Nalînim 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 lo Dûrê vaştî azadî Nabînim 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 lo Bindestim bê welatê Bêjînim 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 lo Gele cimij wî derdê Dikşînim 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 lo Gele cimij wî derdê Dikşînim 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 lo. Ay saet xweş. İlyas tu bi xêr hatî ser sera ser çava tî kela telefona xwe bi ser kêlekî bûre la. Na xêra we silav û rêz. A telefona xwe bi ser kêlekî. Ka ez ê wer bikim. Heh. Bûja. Eywa heta tu hatî tu bi çi halî tu xêr hat ser çava ra. Na xêra gelek na xêra be. Silav û rêz silav û hezkirin ji bo we û ji bo mêvana. Rastî ez gelek bi telefonê de ketim. Yani herê dawî min axir ew kir vê kir. Yani kamera vê nedibû. Ne deng ne kamera min kir nekir ew çi nedibû. Belê ser çava. Em êdî bide alî kî tu bi xêr hatî ser çava re hatî ka em bibêjin İlyas kî ye bi kurtasî. Biborine gelek spas Ez alek ji bo xwe bigirim eger destûra we hebe. Kamera xwe dikarim bigirim yan Na na kamera negire kamera negire her wer. Baş e. Dengê xwe bigire kamera xwe negire. Deng bigirin ne? He. Deng. Kerem Kilyas. Ez İlyas İlyas Can ez ji xertê Vartê Gimgimê me û li ana li Avusturya Viyana ez jiyan dikim. Bi çand û hunerê re bi eleqeder dikim. Di heysaliya xwe de heta ana bi karê muzîkê ve eleqeder dibe. Hem em bê karê ji bo aborî hem jî ji bo muzîkê Belê. Em vê ez yani hem bo muzîkê hem ji bo karê aborî em ew dike. Ê ka tu karê aborî gava tu neke tu nikar bi karê muzîkê jî ew bike. Belê rast e. Wê çaxê saeta te xweş tu car din bi xêra di ser çawa re hatî ka temburê bide destê xwe li çiyayê Vartoyê û Mûşê û Kanî Reşê û Bîngolê tev li hev bixwe û her. Kerem bike. Belê. Silav ji bo hemû hevala. Rastî ez nizanim deng çawa tê. Deng gelek baş e. Wez nexweşim gewra min e. Îro min got were ser min. Lê lê gewra min got wele we nexweşim. De tu werî ser min Tu yê taya li hevê li ser min rake xwe jî vala dike nav û firin. Ah, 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 ah. Ev çi fermanê mûrê Bextê te me gava cîran digo ev kî bû ev kî nebû. Ez ê bêjim hekimê lokma bû hate ser min li min li min li min li min li min. Ez xiramam niye ma Ez berdewarım yeman Ez tobedarım yeman Ah, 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 ah. Ev çi fermane biroy Saat xweş. Saat xweş. Gelek spas, saat xweş xweş. De îca îca tu rêber. Yani bendekî tu bendekî rêber. Aha qasî de 15 deqa em wisa herin Belê. baş dibe. Rastî ez borîna xwe hem ji te hem ji hevalê rêber û ê me temaşe dikim. Ji borîna xwe ji hemûyan dixwazim. Di alî teknîkî de yani gelek ez dereng ketim ew jî ne destê min de bû. Min çer dikir yani min diceriband dîsa nedibû. Ez gelek wî we ketim. Belê belê tişt nabe em Ez ê vî dereng hat min neke. biborîne. Tiştê bî çûye. Belê. Kerem ke. Qatû rêber îca. Qawunê li hev du çi bikin. Çi bêje? Ya sana çi bêje keko? Vallahi bira tu çi dê bê? Çi ji dilê we tê? Mamoste. Nizanim. İlyas hinkî xwe bide cor. Hey lo lo lo, hey lo lo lo, hey lo lo lo, hey lo girtî, hey lo lo lo, hey lo lo lo, hey lo lo lo, hey lo girtî. Tî hey lo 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 hey lo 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 hey lo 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 hey lo girtî hey lo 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 hey lo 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 hey lo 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 hey lo girtî. Serê tiliya, serê tiliya, serê tiliya, min ragirtî. Serê tiliya, serê tiliya, serê tiliya, min ragirtî. Serê tiliyam, serê tiliyam, serê tiliyam, min ragirtî. Serê tiliyam, serê tiliyam, serê tiliyam me ragirtê. Derzî danê, derzî danê, derzî danê, xwîne qwetî. Derzî danê, derzî danê, derzî danê, xwîne qwetî. Tê derzî danê hayê derzî danê derzî danê wî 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 xwîne qwetî derzî danê derzî danê hay hay Derzî danê lê xwîne qutî. Girtî girtê girtî girtê girtî girtê hevda berê girtî girtê girtî girtê girtî girtê hevda berê. Girtî girtê girtî Girtin, girtî girtin, her da bêrê. Girtî girtin, girtî girtin, girtî girtin, her da bêrê. Mî bîn golê, mûş bîn golê, mûş bîn golê, derbas kirin. Mûşewlîkê ji Gevgevê ji Gevgevê derbas kirin. Mûş Bîngolê, Mûş Bîngolê, Mûş Bîngolê derbas kirin. Mûş Bîngolê ji Gevgevê wî wî Cegem-gemê derbas kirin. Dayê bavo, dayê bavo, dayê bavo, şkerba mirin. Dayê bavo, dayê bavo, dayê bavo, şkerba mirin. Dayê babo, dayê babo, dayê babo, şkerba mirin. Dayê babo, dayê babo, dayê babo, şkerba mirin. Kanî kal gundê min xeraje bi naz gul naz gul naz gulî zer şînî yol gundê me bi xeraje we şing şing şingane xşî bêzar. Zar kanî kal gundê me xeraje Nazê gul, nazê gul, nazê gulî zan Gulî ka gundê me bi qerace Şenge şenge şenga nexş û bêzar. Bêzar her çî biyarê wan kurmace û nazê gul, nazê gul, nazê gulî zer. Herê cî bi dostê xwe bi kurmace we şing şing şinga nexşê bêzar. Zar herê çi bi yarê xwe kurmance nazê gul nazê gul nazê gulîstan. Herê çi bi dostê xwe bi kurmance Şeng şeng şenga nexş û bêzar. Bêzar sê roj emrê xwe zêde ne wê nazê gul nazê gul nazê gulî zer. Sê roj emrê xwe zêde ne wê şeng şeng şenga nexşê bêzar. Zar sê roj emrê xwe zêde ye Nazê gul, nazê gul, nazê gulî zer Sê roj emrê xwe zêde ye Şeng şeng şenga nexş û bêzar. Kanî kal gundê me bilûle ye û naz gul naz gul naz gulî Kanî yal gundê me bilûle ye û şing Zar kanî kal gundê lê me bilûne ye Nazê gul nazê gul nazê gulî zer Şênî kal gundê me bilûne ye Şênge şênge şênga nexşû bêzar. Bêzar herê çiyarê wan filene û nazê gul nazê gul nazê gulî zer Herê çiyê dostê xwe bi filene û şêng şêng şênga nexşê bêzar. Zar herê çiyarê xwe bi filene Nazê gul nazê gul nazê gulî zer Herê çi bi dostê xwe bi filene Şeng şeng şenga nexşû bêzar. Bêzar sê roj felekê bi dizîne û nazê gul nazê gul nazê gulî zer Çar roj felekê bi dizîne û şeng şeng şenga nexşê bêzar. Zar çê roj qederek bêzî zer Nazê gul nazê gul nazê gulî ser Têha roj qemrê xwe bêdî ser Şeng şeng şenga bi nexşû bêzar. Xelîl çawiş bi dare roy oy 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 dilê min Xelîl çawiş bi dare kurobê te nayê sevda min. Xelîl çawiş bi dare dilo oy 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 dilê min Xelîl çawiş bi dare kurobê te nayê sevda min. Ramin dara girtî hinare kuro oy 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 dilê min dara girtî hinare dilo bê te nayê sebra min. Min dara girtî hinare kuro oy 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 dilê min Dara girtî hinare kuro bê te nayê sebra min. Ramin dilêm keçka muxtare dilo oy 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 dilê min dilêm keçka muxtare dilo bê te nayê sebra min. Ramin dilêm keçka muxtare dilo oy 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 dilê min dilêm keçka muxtare kuro bê te nayê sebra min. Ramin Xelîl çawiş bibiye dilo oy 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 dilê min Xelîl çawiş bibiye giro bê te nayê sebra min. Min Xelîl çawiş bibiye kuro oy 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 dilê min Xelîl çawiş bibiye kuro bê te sebra min. Ramin dara girtî hirmiye kuro oy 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 dilê min dara girtî hirmiye dilo bê te nayê sebra min. Min dara girtî hirmiye kuro oy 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 dilê min Dara girtî hirmiye kuro bê te nayê sebra min. Ramin dilêm keçka gundiye kuro oy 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 dilê min dilêm keçka gundiye dilo bê te nayê sebra min. Min dilêm keçka gundiye kuro oy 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 dilê min Dilêm keçka gundiye kuro bê te nayê sebra min. Saet xweş heval İlyas. Bro Saet xweş be. Rastî deng li ba min pir ew tê. Baş bû baş bû. Xweşinî tê. Xeşinî ez bar dikim cem te tê cem kê tê nizanim. Dibêjî belkî cem rêber dibêjî. Dibêje. Ha îca mize sikinê cem rêber. İlyas dengê xwe veke. Na cem te yê rêber. Cem İlyas. Na cem min nine wele. Min ji dengê xwe girt. Ê tu heta tu bêjî cem min nine. Ma ez way dibînim cem te yê. La me Na tu dengê xwe veke. Veke. Mize îca cem te tê. Belê. Na min dengê Neyse xwe girt tişnabe. sekiz. Sorgan bişewete wî bizozaqe Mala Medînê da dektê qîz bû ku taqe taqe Ax taqe taqe Were Medîna min Ax bêkesa min Ax nazdara min. Were Medîna min Ax bêkesa min Ax ezeba min. Sargan bişewete Mişka mişane Sargan bişewete Mişka mişane Mala Medînê da dengê Dengê saz û bêşane Dengê temr û bêşane Were Medîna min Ax bêkesa min Ax nazdara min Wî Medîna min Ax bêkesa min Ax ezeba min. Medin rûniştiye li ser eywanê Medin rûniştiye li ser nerdîvanê Nigê Medînê no kondira Werzinganê Kondira Werzinganê Were Medîna min Ax bêkesa min Ax nazdara min Were Medîna min Ax bêkesa min Ax ezeba min. Hey saeta xweş, saeta te xweş be. Klama kê ye İlyas? Klama mamosteyê Elî Baran e. Silav û rêz bo wî jî. Strana wî ye. Saeta te xweş. Gelek spas. Bun klamekî gelirî dama dû hev bibêje, tu bibêje bira rêber dû te bibêje û em ê bernameyê bi dawî bikin. Dibe? Dibe. Mamoste em çi bêjin? Cek tu bêje ev te vegerî. Lê bigwe we lê bigwe we lê bigwe we lê Lê bigo ben go ben go bendê lê bigo ben go ben go bendê lê bigo ben go ben go bendê lê bigo bendê xweş lewendê. Lê bigo ben go ben go bendê lê bigo bendê xweş lewendê. Lê bi govend govend govendê her govendê lê xweş lewendê. Werde werde te raket me vê bendê lê bi govend govend govendê Werde werde te raket me vê bendê Lê bi govendê xweş lewendê. Ji derdê wê te raketiyê bi bendê lê bi govend govend govendê. Ez ji derdê te yeketiyê bi bendê lê bi govendê lê xweş lewendê. Lê lê bi govendê lê lê bi govendê lê bi govend govend govendê lê bi govend govend govendê lê bi govendê lê xweş lewendê. Saeta we xweş be. Saeta te xweş. Dengbêj Ama deng li bar min dengbêj li bar dibe. Belê. Dengbêj Marûf li me godar e, silavî ji we re jê heye. Em xêr hatina wî dikin, ser sera ser çava hatî. Bi rastî ema bigire hema du hefte berê konserekî dabû li Parîsê. Gelek tevlêbûn çêbû, gelek pêşwazîkî gelek baş bû. Ji bo me jî bi rastî kêfxweşîkî gelek mezin bû. Em cardin dibêjin mamoste Marûf dikare konserê wisa di Almanya de di Tirkiye de jî a cihê cur ve cur dar bixe gelek baş dibe. Silavê me carek din li ser navê YouTube'a Bedran Dere û li ser navê em silavê xwe ji wê re dibêjin. Kerem Ez jî xêr hatina mamoste Marûf dikim, xêr hat ser çavan. Yanî em jî hez dikin û dixwazin ku heyan derfet îmkan hebin Ewropayê de konserên wisa ku li Parîsê de çêkir, konserê wisa mamoste Marûf li Almanya jî her wisa li welatê din jî çêbike. Ge rastî ez gelekî binê bandora hunera dengê apê me Marûf da me. Yanî bi rastî em Newsa. dibêjin erê. Saetayê xweş xêr hatî ser çava hatî. Yani balkî balkêş bû bi rastî doyê varê me bi yekî re xeber da li ser oda civakê. Ciwanekî donzdeh sêzdeh salî bû bi rastî kurdî nizane. Lê kilama merif digo. Yani balkêş e dizane. Yani hezkirî wî bû. Kekî İlyas Kerem. Belê ez jî xêratina apê merif dixwazim bi xêratê ser sera ser çaveratî. Rastî çawa anî ziman yani ez jî hendê wî fikra wê da me. Yani li Almanya, li Fransa, li Hollanda û li vira Avusturya yani li her deverê Ewropayê rastî em bê konser bide ji bo me kêfxweşîkî ye. Lê em hîna çawa bêjî em hîna gelek tê ji wan hîn dibe. Em yani wek wek mîna çawa? Ê bi rastî ev ev konser Merûf tenê bi serê xwe çêkir. Yanî alîkarîkî ez bawer dikim pêşverojê de ew ê Almanyayê de jî çêbibe. Lê bi alîkariya dengbêja, hunermenda, bi alîkariya hezkirinê dengbêjiyê her her kes gere alîkariyê bide van be ewa konsera. Ez bawer dikim daha Tevlîbûn daha zêde çêdibe. Wê çayê daha mînakê xwe çêdibe. Yanî kesê ku xizmeta dengbêjî dikin divê ku gel jî hunermend jî sazî jî bibin alîkar yanî bi rastî. Taybet jî em bêjin dengbêjên me hene hunermendên me ku beşa dengbêjî de serkeftî ne bi rastî divê ku Ji bo jenerasyona aniha nû vana zindî wan kesa bibînin yanî konser çê bibin erê bila muzîka nûjen jî em dixwazin rast e lê yanî dema ku em lê dinêrin muzîka nûjen gelek li pêş e ya hinera me yê resen li pişt perdê de maye yanî ev jî hinekî divê ku em van tişta jî bibînin yanî dema ku em nebînin ev ev xeterî ye xeteriyekî mezin e yanî. Yanê ez te re bêjim dengbêjî îro di rojevê de ye. Yanê pêwîst e ku li ser xebatekî gelek zêde hebe. Yanê bi konferansê heta dikare di Îstanbulê de yekî weka cîkî weka Îstanbulê de konferansekî li dar bixe. Yanê gere gere ev xebata were kirin. Yanê di rojevê de ye. Ciwanê ciwanê ana jî li ser dengbêjiyê sikinî ye. Yanê hezkiriyê dengbêjî, guhdarê dengbêjî ye. Yanê hinek tu îna bike diçin di banyo de jî telefona xwe vedikin him rûyê xwe kur dikin him jî şakiro guhdar dikin, dengbêjî guhdar dikin. Yanê eva tiştekî derfetekî pir zêde ye. Lê xebat gere li ser dengbêjî were çêkirin. Gava neyê çêkirin yanê di alî di alî ziman de, di alî hunerê de, di alî her tiştî de Bi rastî pêwîst e ku li ser dengbêjiyê gere meriv xebatê gelek gelek baş bike. Mesela mamoste Merûf mînak mînak çêkir. Yanî dikare li ser yanî me ev konsera sirf li Parîsê da li ser wî nesekine. Li Almanyayê de jî dikare bide, Îstanbulê de jî dikare bide, cîkî weke Amedê de jî dikare bide. Tenê mamoste Merûf ne. Bi alîkariya dengbêja hemiya. Ba alîkariya karsaza, ba alîkariya hezê dengbêjî ya. Yanî bi van van tiştane jî bi rastî tê kirin, gere were kirin jî pêwîst e. Lê înşallah pêşverojê de van tiştane jî di kesayetiya dengbêjê weka merûf de ew ê pêşkeve da baş dibe. Belê. Em serkeftin dixwazin. Hêvî hêvîdar in, hêvî dikin. Gotinê wê dawî em bigirin. Ez gelek spasiya te û godarvanan her wisa hevalê me Bedran Dere ew jî ez keda wî re gelek rêz digirim spasiyê xwe dibêjim ji bo temamê godarvana jî tabiet ser silaviyê xwe dubare dişênim. Saeta hevalê İlyas xweş, saeta te xweş, destê we sax bin, keda we sax be. Ez dibêjim bimînin xweşiyê de. Her tişt ez bêjim ez her tim dawî de ez dibêjim her tişt bi gora dilê hemî Kurd û Kurdistaniya ber rastî wisa dibêjim bi min nexweşiyê de. Spas gelek sağ ol. İlyas Keremk. Belê ez spasiya ê ku me godar dike spasiya hemûya dike ku xetakê me qisrek me hebû ji vera me biborîne rastî ez hinkî dereng ketim weşanê ji bo ewkê ez borîna xwe ana sax dixwazim û ji bo hevalê Bedran Dere û ji bo te û ji bo hevalê Rêber gelek spas dikim û saeta hevalê Rêber jî xweş û deng û dilgî sax be û ji bo ked û emega te jî ez gelek kêfxweş bûm gelek spas dikim hevalê xwe. Sax be gelek spas. Esas kêmasiya ku di weşana zindî de Ji bo hunermenda ji bo dengbêja jî esas tiştekî pêwîst e ku wan kêmasiyê xwe dibîne li ser weşana zindî dû ra li xwe godar dike. Yanê li wan kêmasiyê xwe gava bibîne li ser xebat tê kirin. Eva jî tiştekî ew e yanê tiştekî baş e ne ku ew e. Lê heta ji destê me re were kêmasî tune be rind e. Lê tu bivê nevê jî kêmasî Hindik bi jî tê kirin. Lê vana jî ew nine yanê pir ewqas li ser gere meriv nesekin wan kêmasiyê xwe meriv dikare berteraf jî bike. Belê Godarê Ezîz silav ji bo we carek din bi rastî var dema nêzîkî du saet em li ser weşanê yê em bi me re bû bi peyamê xwe bi nivîsê xwe. Heta bernamekî din bimînin xêr û xweşiyê de şev baş.